Ha gulokê gulokê û sahîbabê gulokê Ha gulokê gulokê û kerbabê gulokê. Ev staylêniyê hunerê kurdî ye. Her tiştekê tu bixwazî di klîpê de heye. Civîn û qesên neşirîn, livîn û reftarên kirêt, ji bilî teşhîr û bêrêziyê beramber kesayetî û pîroziyên ayînî. Ev e demekî de mîna van klîpa li dezgehên mîdyayê têne pexişkirin, bêy ku layenên peywendîdar çavdêrî li ser hebît. Pêdiviye rîqabek li ser hebîtin. Ev rîqaba henê yanî vêtin sê fîltera re derbas bîtin. Êk tekêsta wê ev tekêste yanî vê ser peyvê wê bêne rastiyan ya duwê muzîka wê ya dizî ya nadizî ya mesmûe ya dî jî çêkirina klîpê aya ka ev klîpe çawa hatiye çêkirin û bi çi reng çê. Çimkî stran peyamek e. Vêtin tu peyamekê bigehînî. Tu layanê şer'î berê xwe bideyê kanê çi di vê stranê de tê de gotin. Heke te tiştekî baş kiriye ev e Ev e bo te wek zexîrek û xêrek hata nivîsîn. Heger guneheke jî hesêb ke ev e bo te hindî ê guhê xwe de te guneh e. Tiştê min divê te li vêrê bêjim, stran heger te çêkir bizane tu yê mêjûwa miletekî dinivîsî. Li vêrê heger te straneke xeber çêkir û xeber û teşhîr û tiştê kirê tê de bû, piştî neweyekî dî di dîfme de ê dibêjtin stranê vî miletî xwe xeber bûyne. Ev milete miletek bûye Yê berela bûye. Peyvdarê Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî li Duhokê jî dibêjît, Em dijî şikandina bihayên civakî û ayînî ne. Lê me hîç yasayek jî nîne wan kesan siza bidet yên ku gotinên kirêt klîpên xwe de bi kar tînin. Lewma em dixwazîn ev çende bi yasa bête rêkxistin û bo vê çendê jî me projeyek heye. Wek Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li Duhokê em gel şikandina van qîyeman nînîn. Renge bêjin mesen rapa Emrîkî jî xeberdan û civîndan ya tê de hey bes dab û nerîtên me, keltûrê me, bekrawendê me yê ayînî, yê civakî cuda ye ji welatekê derve. Ev Çende her çende tu yasayê de nîne meselen xeber gotin bes exlaq e urf e yanî çênabît mirov bişkênît urf û exlaq jî hêla sol hêla sol in civakî de taybet jî ev xeberdane eger nav û amaje tê de hebin yanî nav me dît li vê dawiyê hinde stran belav bûn nav digotin yanî xeber digotin kiça filan kesî demekî de ew nave hem navên axretî ne pîroz in li dev me hem navên Her êş me eger mala xwe de xêzana xwe jî de nebît lê mamekê wî, xalekê wî, xarzayekê wî ev navel ser e. Huner peyameka ciwan digihînît û gelên cîhanê filiklor û hunerê xwe têne niyasîn. Lewma pêtiviye huner rengvedana ayînî û civakî û keltûriya miletî bît. Lê caran hindek kes ji bihayên civakê xwe derdikevin û li jêr nav û bihaneyên cuda cuda berhemên kirêt pêşkêş dikin. Ku rengvedanên xirab li ser civakê kurdî hene. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.